Ez ê xatirê xwe ji we bixwazim, non xwe yê helal kin. Ez ê xatirê xwe ji xelkê xwe yê Êfrîn, Kurdaxê bixwazim, non xwe yê helal kin. Heqî me heye. Heqî me heye ez va çend gotina bikim ser tiştî hatî serî min. Li ser tiştî hatî serî min û hanîne serî min ji berê de û heta royê hîro. Nan xwe yê helal kin. Ez ê xatirê xwe ji xelkê xwe yê Efrîn bixwazim. Ew xelkî ke min nexweşi dayî, min celta dayî, şekir û dexit, celta, disk bi min re çêbû ji rûştinê li ber qelem û defterê. Ez ê xatirê xwe ji we bixwazim gelê min yê Efrîn. Çimkî tiştî li vê Stenbolê tê serî min, wanîne serî min, Xwedê nînê serî kesikî. Berî giya nexweşiyê min de yekî ji hevalid min ê di kilamid min li dewata dibin distirên û pera li ser dibin, yekî nehate ziyaret nekin û li malê min nehat nego xweşî bê bavê Nûrê. Eva yek. Çima ez ê xatirê xwe ji we bixwazim heqî me heye, ez xatirê xwe ji we bixwazim Abên bay bay me'esselam mehbûbî bay bay wek çûl tolî daweta min we digoho. Ekê xatirê xwe ji we bixwazim û min şereke jî dayiyê nedayiyê artax li we dimînê. Eva carê toliyê ez sûretî xwe pêş xelkê Efrîn dikim welleh bille û tille bi serî her pênc qiçkê min ne artaxa besa çêdikim û ne tiştikî dikim ebeden nîheîyen. Va kara va mesleheta me kok berdo. Ekê vegerîma Ekê vegerîma çima dibê ji bo xatirî xatira me re derê ser dînî gawera. Înanê xwe bike çiqa mitribê Cizîrê hene û ê Qamişliyê, ê Kobaniyê, di alemê de giyê dibe nav û deng têlefûn me kirin ne ji heqî te yê bavê Nûrê di honerê berdê. Sê dame Yilmaz Kirat ji min re lê dixê, vîdeo Yilmaz Kirat. Bû salek min deng nebîstî, bû salek newatî cem min, nexwe ji min re vîdeo lê dixê. Min fesilan paşê min re deng ke Yilmaz, saeta te xweş. Heqî me heye, edî sa, eve gerî bû. Manê xatirê wa kilamciyê di telefon min kirin negî bi nav û deng, min got ez ê vegerim. Ez vegerîm. Şeş kilam ozmîş kirine, her yek di ser yekê re cere min xwe nepesinandî, min xwe nepesiniye. Bes ez ê biqulbînim zimanî bodînî, ne zimanî me yê Efrîn. Artiq ev zimanî me yê Efrîn e nadim kilam. Î qebûl kir, qebûl kir. Î ne qebûl nekir jî artiq lê dimînî. Xêr e nadimê. Çimkî xelkî min Ge ez ro nekirim, ewa tim ro dikim. Min di emrê xwe de jî min bi kesî re negotî ka, min tim gotî ha ji we re, ha ji we re. Ez ê hedîsê xwe temam bikim, meselê xwe. Bes gul meselê min in. Hûn ê bibên bavê Nûrê heqî te heye ya heqî te tune ji her dikan. Çiçkê bila milet pir bibê û ez ê deng kim. Û gî ji gul min in. Tê be heqî te heye ya heqî te tune ye, divê korî kok berdê. Çimkî ev koro ortaq ne liyoq min e. Xêr ne liyoq min e. Ne liyoq min e ki tiştî ez didim liyomancê 0% ji min re liyomancê netê. Sifir ha. Dîsa liyomancê ji min re netê. Çimkî ez dibînim yek ji me elimî ne. Darin daweta pera jî dibin saet bê li conî we. Te dî heta qenetê YouTube min çê nekiribû, min digot bila xelk fêdê ji kilamid min bibînin. Bû sê meh min qenetê YouTube çêkirî. Got ne bi hacet ba ma dîsa min çê nedikir. Di sê meha de qenetê min temam bû, saeta we giya xweş, we giya muşereke kir û qenetê min jî tefîl bû. Te zanî nefs kilamê min. Kilamê min, min daxist li cem min e. Min daxist ser qenetê xwe, manê wê kilamê min hina bin berî min daxistiye, ez nizanim daxistine. Qenetê min sikinî, bedî mihak din ekê şikayetê xwe rakim ji YouTube re, ino ev kilamna ê min in. Û î ki kilamê min daxistinê jî min li çavî xwe jê ziya bin. Xêr e, ekê hiqûqê xwe çêkim, ekê ji pişt vî tiştî çimke tiştî min nema gel pê dermanî xwe bikirim. Ez pê dermanî xwe bibim. Tişt tune. Ez neçûm daweta kişko biîşim. Quwetê min jî heye û çend dewat xwe min girtin, ez ê noko min ji bo çend dewatno min dewetik hiştiyê. Dewetik min hiştiyê, dewetê. Ke'êbê. Ke'êbê. Dawetê ke'êbê. Ala kula hew daweta jî ez herim û hew daweta jî dakevê hûn ê bibîsin, hûn ê zanibin bavê Nûrê kî ye. Quwetê xwe heye bişuxilê ya tune ye. Ev quwetê xwe me elhamdulillah rehet bûm tiştî min nemayî. Ez dermanî xwe jî dim heta tuxtirî min. Tuxtirî min ji Serhetê ye. Ez nas kirim got tu Heseno yî min got e. Sê heza wereq ji min ebirin heqî xwe û dermanî min jî ne ku belaş didê min. Ka tuxtirkî me yê kurmanc hal min wekir kurmancî cem Efrîn yanî. Xêr û qedr û qîmetê min yekê li Kobanî, li Cizîrê, li vê Tirkiyê ji xelkê min ê Efrîn bi manê çi sebî çi? Min çi kirî? Min boa çi kiriye? Hoqa dawetê me û hezara dawete di welê xistine. Heta sibê ti zavî û ti bavkî zêvek min li ser nedayî kilama tune ye. Î dawetê xwe tê de niko lê digerin dixin ser youtube pero jê bibin. Pero jê bibin. Hemdila min nav çêkir. Hoqa xibra ji alemê min rakir. Hoqa xwendin min xwendiye. Muzîk. Cara min kilama kesî nestiroyî. Xêr xelkî min ê Efrîn ê kêlma honokî bikin. Eceb nav kirin. Ez di meselê kevim serî we nêşînim. Keko ê yekê got Cebarcîk li vir li Beyrem Tepe li cem me heye. Va pêşî me dikal tembûrê xim sek danokevî. Ji zana di pir danokevî tembûrê nabirî. Îşşallah ji ez ê rehet bibim. Ser der destî Doktor Serhat ez ê rehet bibim. Telefon kirin got em werin cem te ya tu kê werî. Min got hûn li konê gul derê rûniştin min sekir bo jî heye. Cem e germ e, malê min germ e di kortê de ye. Min got ez ê herim makîne mêr koşandin ez çûm cem. Em çûn rûniştin pêşê dîkanekê Xwedê jê rozî bê heta pêgînê jî wa dîkanciya Wacibî xwe bi min re rabû, ev nav nakim kî ne. Em rûniştin, bavkî zêve rûniştî. Ebû Nûr dawetê lê bike. Got şala zî te çê bikim. Min got serî min ser çavê min. Te çû dihesibînî ev taro min. Na illem tu kê tu kê bi çi werê mila ez barî xwe zanibim. Min got te kî aniye? Got Husênî Hecî Nêsir min heciz kirî bi 1500î. Edin jî herek bi 500 î, bi 400 î li min min heciz kirine. Min got Su'rî min jî mila bi ê asfî nabê. Bi ê asfî nabê. Got rinde got ê asfî no 400 e mila ê te 500 bê. Bes balê xwe pê de. Hisênî nêser bi 1500 î. Wexta min 3000 dibirin Hisênî me 1000 dibir. Ê wan şobaş hene, ê min şobaş tune. Xwedê xwe pê de sarê min sarê ke hesibon. Eke herim dawetê gindî jî, eke belaş bistirîm, eke xelatî jî çekimî. Çimkî xêr e, la 500 wereq. Li ne heqê şî bike li vê Tirkiyê. Hela herin sekin, kilomciyê Ewropa distirên, îd kilometrim distirên hele sekin çi qoyî dibin. La mila ribikî wan bê law. Zirar tune. Ez ê qebûl kim. 10,000 wereq ji min re pir in. Çimkî ev tenê enar im. Tim yek dengxweş li kêlek min heye. Ez derdixim him bi min re distirê, bi min vedigerinê cewabata û hin cewab pê xweş dibe. Ji berê de, ji Elî Cîhanê de, ji Ridwan Dogan de, ji pir bi min re şixulî. Em giya bi nav nakin. Û gî jî bûn kilamci, gî nav û deng jî dan û fêde jî kirin li pişt min. Saet bê ji wan re. Ezinî. Her yek. Ê didê do ji geçî Esya telefon min kirin. Û dengê min jî mila rê ono. Got ez te û Barancan dixwazim. Got firqa heciz ke min telefon Hisênî Beglerê kir. Min got te heciz ke reqem gîj cem min çûn ez min jî neçûm min daweto. Piştî saetekê telefon kir got yekî firqa ji min re heciz kirî min got dîsa mêşî. Got tu kê çi xweyî bibî min got wela ez du nîvo dibim. Got bila te dibin, min got bila bê te bî. Çimkî ev hocet e. Yanî bi xwe wî wek wacreta do min. Bibê hezar jî dîsa ekê herimî. Çimkî xêr e, silev da min got manê xotirî xotir o. Yek heye, sibhê min çû Ebû Ele, mêrik pir ji min hez dike Xwedê jê razî bê. Bi min re deng kir û got min ji terefê min dane. Û ê bi min re jî deng dike berê ez çûme dawetê wan. Berê ez çûme. Got filan filan kê werê nexwe telefon min kirin, got tu kê mîvan werê ehla û sehla bavê Nûrî. Xwe dişûn mike tikê çû bikî. Hela xwe dişûn mike tikê çû bikî. Ez jî ji hêvar di hêvarê rabûm, min qelem defter dest xwe kir. Ew navî gênda no zikirînim min ku xêr de ez jê dil êşî bûme. Min ji herf û kîbar jî ez mîş kir, der kir min got heke em gê çê Osya li Stenbolê, min li ana bi kilamek xweş îftîtahîya hefleya vekim û min li nav û deng xwe li dinyayê bimînin. Nav û dengê te baqa sal li dinyayê bimînî ez li ser te bistirêm bi 10,000 wereq sibo dehe sal dem pênc sal din tu bêyî min 100,000 wereq jî bo vê nîrê de dîsa nepirin. Ez zanim ez çi dikim. Hesabî pêş de bikim, hûn jî hesabî pêş de bikin. Zanibe gavê xwe çû bavê. Min hir û şorê kir ez siba zanim êkê wa şorê min çû werê gotin. Nika dê pêr min gul xwe dino. Dawetek daxistine dizanî ez dibêm çi bes balê xwe pê dinê. Ez dibêm bila va zivistana herê û ev zivistana bi derê herê li pişt xwe venegerê. Bîdonî bû şîlbadikê li deriyê koziya digerê. Min çonî ber çavî te. Balê xwe pê dê. Ê didî. Tîçke em ê bisebir me tayê didî em ê pê dinê ekê coxrakê vêxim û carê sila jî ekê coxrê li ser besê vexim. Zanî? Çimkî înan meke bi destek bi tenê li çep koxînî. Me got eva vîdeoyê tolî ez çê dikim ekê xwe derê xwe ji we bixwazim. Divê derdî mozotê ne bes bû hûn hîn a cerî xwezê bi ser do. Ez li mala xwe rûniştim min karî şofîriyê berdo. Seke heva di kijan demê de hev gotin hatî gotin berî wî bi çend salan. Ez tînim ber çavî te piştî cîlik di du hat lawo li semel cema hona dibû hona dibû seke hikûmetî bi me çi dikir. Heva gî hûn ji xwe re gulênin mîjî xwe kin. Narin de mirovin. Kekê xwe dişûn mike tê çûkî. Xwe dişûn mike tê çûkî. Ge ena şoxlim rızqî mike ji ku werê. Ge ena şoxlim rızqî min ji ku werê. Azifî te, azifî te re bê. Azifî te azif 1500 wereqî terk bibê. Mitrib jî 500 wereq bê. Havo di kijan qanûnî de li ku derê. Kek û dewetê xwe bi dev zirnê bikin ji berê de. Folklorê xwe bermedin. Kilamcî ji we nekêm in. Di wek min ji min we nekêm in xeyr. Dev û zirnê hûn xêra xwe mesref dikî. Çimkî xêr e. Di vê Îstanbulê de yekî rokê telefon min kirî halî te çi la tu mirî tu moyî oxna bi te re şixulî ne tune ne. Ne yek. Va Îstanbula di gêçê dewatê de li me heram û tobe bî. Got kî kî ji min ji kutkî xwe derxînê min la derxê. Zor tune. Ginaka. Ginaka biftilim bes kilamek erebî e pê dimê manê xwe tirî wem erebî barmo. Manê xwe tirî xelkî min ê gundî min en binav nakim. Xelkê gundî min bû sal nîvek min va mesleheta berda bi milyona zirar bi xwe kirî el mala xwe rûniştime. Evêm cumhurek min çêbû miletî min ji min kêfxweş bê û tiştî min çêkirî min dernexistî ez ji we re derxînim ewî tiştî ortax dernaxînim min herê bimînî bi min re herê axiretê anostirê. Çimkî liyamanciyê kê ekê bix herim û nex herim şûn manewiyatê min rakin bilind bikin emrê te çi ye la xwe ez zalim im ewerim dawetê te ez zalim im te ne ez te nabim wela nabim law a pir jî çû min min pir çû min pir daweta çû min li tolî xwe danî dawetê li xwe heyr ne pere tine ne belokin min zetê xwe edî me evo xelatê min bi xatirê we çimkî ez dişixilî min hebû bes naka tine Ge ne şixul me kê ji ku wîne? Gi xêr sahbin hene. Min ji vê Stenbolê derxin derve. Dengî min tê wegiya. Ez ê xwe bi qurban çavî we kim û ê mekê we jî ez ji bîr nakim. Î gi Xwedê doyiyê. Gi konê bi min ji vê Stenbolê derxê. Tuxtir derve hîn me kirin. Manê bes vê pêçê min bişixulê. A vê pêçê min gi bes tembûr girt ez salonê didiyê me Elîkê betê me keko. Bes vê pêçê min bişixulê. Tuxtiri derva mekene. Go hûn konin se wilo xêra miriyê we bê, me bi derva xînin. Heyatî min li vê Stenbolê cehenim e. Cehenim e. Dengê min nare kesî. Seka haqa ez şeherî me li vê Tirkiyê tev da, yekî rokê têlefûn nekirî û negotî haşta re. Gî heta royê îro mir dibin ko. Sûcê min e jî tim enavî xwe zengîn derdixim. Xêr e miletê min pêl merî fiqare dinê. Pêlê dinê û derbas dibê û ne xema xwe ye. Piştî mir, xêr gulê min li stî giya. Dengê min tê we. Welleh bille û tille. Yanî mirin heq e. Li ser vê fîsbokê kes min neşir ke evê helal nakim. Û aslan jî evê min çi derbike kê xwe qey bikim. Mila kes xwe rehet nekê û ezmîş nekê. Û ne kes bila li me biheyrê. Û ez ê çikê telîqe da bixwînim bele hûn dibên çi. Hele hûn dibên çi. Mehmûd Berazî me dibînî. Aba Amar, ser çavo. Heqê me heye evê meselê berdim. Ekê biftilî ma daweto. Besel Heyder. Bavê welat Cebûlî. Xêrotî keko. Heqê me heye dîsa ber bibê mesel ma ke ji nêzara bibin li mala xwe. Helbet xêr sahbîkê rast naberê ya min ji vê Stenbolê derxînê û ti ke artıq herim daweta hewa nemam. Kok ji fikrê xwe çekir. Kok dawetê min giha min bîr kir. Dawetê min soz dane we jî keko em xwe din bibînin saeta we xweş Xwedê ji we razî bê. Te zanî? Çimkî pir kenê bi me'nê merîkî. La ne merîkî û ne didî û ne sisî. Xelk ji min fehm nake ma bi zorê. Ez te zirnecî bi çi girtî dibê bi 1500 î. Ê min dibê dibê bi 500 î. Cara cara kesî qebûl kirî û min qebûl kir xêr e. La heta min got soz bi min bide cebarcî mêrik. Min got were cem min got wele şemî û duşemê got neboşim. Bes şemî got dewê yeko. Telefon min kir got nikarim werim. Balê xwe pê de. Bes balê xwe pê de. Bi vê edaletê de. Ne gerek e baba. İdafe, kê idafe kir? Mahmud bavê dirî ser çavu. Yuşahidune. Tu nizanî mesele çi ye? Meselê min dîsa ez ê ecerdan bibêm. Va kara, va karê, va kara dîsa min berda. Manê xatirî heval nangî têlefonî kirin û der kirin, min xatirî wan neşikand. Min got ez ê vegerim dewata, bes dîsa na. Min reyê xwe gewirî û min ê qusirê av kin. Ne kes têlefon min kin manê dewata dixwe û va mesela min gê berdo, Xwedê ji we razî bê li vê Îstenbûlê. Muhafazet derve ez ê herim. Muhafazet derve ez ê herim. Çimkî xêr dest nakevinê. Vira ke dawetek tê girtin 1500 dest dikevin wê dawetê. Te zanî? Xêr tikê bavê Nûrê Amir Ebû Nûr bi 10,000 wînê em ê çar kilam ciya pê wînin. Lema her yekî sîleh rakir dibê salanê didiyê lo. Her yekî sîleh rakir dibê salanê didiyê. He? Emrî min î di vê hunerê de Bi qasî du emir vê kilomcê di vê Îstenbûlê ne. Hûn fey nakin. Hûn dibin çûne bavê Nûrê em ê çar kilomciya wî ne. Tu qe hesab nekê. Tu navî min xwe zenmîş dikê wexta tu navî min tu di kartib xwe kê. Li kuyê idin tu di kartib xwe kê kes nizanî komî bavî û ji kuyê tu di kartib xwe kê başqe ye. Û ez ê bi dev bavê min giya jî. Nehla li kilomciyê tevî rind Îstenbûlê de werê. Nehla li ser nehla ez ê lê wînim werim. Çimkî yekê hêja tine û yekê hêja gurrûkê telefon kirî gotî çi halê te bavê nûrê te mirî tu mayî yek tine ye. Ne yekî min telefon giya kir bad derhet bûm û hîn tên û hîn tên. Naxwazin rûçikê me bibînin. Naxwazin min li daweta bibînin. La yarim tu nikarî li kêlek me biskînî îşî te li vir çi ye? Were tekirma li ser henê li hev dibûne hela sekim. Wek bilbila we şorê te hifiz kirine tu wê şorna dikî. Çi qa dawet hene ku li mê te gî wek hev din. Tu kanê xwe bi kêlek min diyarim. Tu derê min ji daweta lexû dikê û ez zanim kî yê jî û ew jî zanî kî ye. Qet meselê gîya de di meselê gî de tune bû û ket dawetê gêçê esiya. Te zanî min jî kêfxweş bû min got carê silef yek têlefon min dikê dibê ehle û sehlek kirê te 10,000 e qibavê nûrê ehle û sehle tê werê û pir gerîne û têlefon giya kirine tu dernêştine taliyê li me hesinîn. Piştî sekirin kilamcik gî neboşin têlefon min kirin. Balê xwe pê de. Min got erê. Heyfa wê kilamê min ser wan giçeya sêmezmiş kirî varî min got ez li dawetê wan pê dimê. Her dawet kî yanê li ser xizanî dawetê min eyn dawetê xwe nemirê. Xelkê gul ne eva dawetê filan merî yê, filan însanî yê, ji filan derê ne, navê ginda ji bîr nabin, navê çem û kaniyê û deştê di me ji bîr nabin. Hedefê me heye, hedefê me ne kilam e. Wexta dêm derre be toştê sibê ji min re dîn. Sehnek mostê mî û yek dimsê şîrîn, rûn û hêkê mola û dar û vir de û heta bi zeytûna bi zehmperê hişîn û bi lêmûn û dar vir de wê de. Eva manî çi ye? Toştê sibê ye, xelkî me dibê fitûr, xeda, eşa. Nevî xwe toştî ye, firavîn e, hêvarî şîv e. Eva kî manî ziman paristê, manî zimanî xwe em biparêzînin, xelkê Efrîn zimanî xwe biparêzîn. Kulamê û tu navî tevî şîrîn ser zimanê min î bav û lava şorib min çîçkê honekî di ewê xakin qîmetê vê şorib min zayî min gor wê şorib min heqî min midin. Ez tiştî ji we naxwazim. Dengî min tê aqildar a. Heva besê tolî ez çê dikim. Wartox jî hûn rûçikê min nabînin înşallah. Besê tolî ez çê dikim. Înşallah wartox hûn rûçikê min nabînin xêr e. Min têr xwar. Min ji xelkî xwe têr xwar. Şor li ser min bûne, elete li ser min bûne, heta ser namûsê min deng kirin, heta tu tiştî min nehiştin, bes lingî min ji daweta xwe dikin nikanî. Milet ji min hez dike. Milet miletî min e. Nikanê min çekê. Te zanî? Ez hazir im û ji vir wiha de jî yek kefaletê min radike bi rêkê wî bila herim. Kes telefon min neke, min telefon wî ke bi rêkê wî ez herim. Icretê vî meriyê ha qosa, hûn dixwazin hela û sehla, hûn naxwazin hûn herin. Wele çi ye me rizqetê derxistî, rizqetê dewetê bes du saet dane me. Du saet dane me, tikê mîvan were em te qebûl dikin. La mîvanî te ma werim, tî min laxû dikî, ne tî mîvan were. Tî min laxû dikî baba. Du kilam jî te nêşî min çî loro. Tu min tînê tî tikê tu bi soz dibê min û ba'dî du roj şûn de til me de qulibê. Neka bibînê mehnî merîkî me giya dizilmînê. Na ez ji we re aşkere dikim, xuya dikim. Ev besê tolî ez çê dikim. Cak din jî ev besa çê nakim. Xatirê xwe ji we dixwazim nan xwe yê helal kin. Wellahî siba jî gulûmo ji min bike da bavê min wa wext dike ho. El dewletet ereba gî şeherî min şerî dike. Gî loma ji min kirin ku li hemd kirmancî xera dike. Min şêst heftê got min gî bi ser min kirmancî vanî hatin manê xatirê wî şerî tê. Min xwe van hezkirin paşê min bi kurmancî got. Min tirbit me jî min gî birin wira. Li Şehba. Nika hûn gîn dengê min tê we. Min kê Şehba pirs kir min nas dike. Î reqsê hemû, çifte tile. Şêxanî ber wan aliman dî we xelkit misteereb ez im, ez. Ez zanim min çi kiriye. Gavê besa min çê nekiro. Ew tiştî dizikî min de kî goştê hevde wela zê bihecî min celtok dinê li min keto. Bes elhamdulillah nuka ez den dikim manê hindirîm kilîtê dilî min vebê sondiqê dilî min tim bi kilîte. Milo vebê wekî dibê ez rehet kim mala xwe rehet xew kim. Gewlî qurtkirî xwedê birçî nêlê. Hûnê dişuxilin ewelê emrî xwe ne, Kulumcê di Stenbolê. Hûnê ewelê emrî xwe ne yorum, hûnê bişuxilin dehe, 20, si sal din hûnê bişuxilin. Bes ê min î derê. Ev hacetim hûn ji daweta lexw dikin. Di ku derê ava bûyî? Gerek tu kêfxweş bibî. Dibê ebeleş werim. Were li kêlek me biskine. Were gul min seke uslûbê min çû ya da çû daweta dimeşînim. Ji xwe re bielime ibnî. Ne eyb e. Ne tarê min lex û kê. Xêr tu kê te hez werex bi amir dê. Çor kilomcî em ê werin pê. Çor kilomcî şûn amir ebu nûr em ê werin. Xêr tu kê te hez were bi amir dê. La te hez werex ji min re pir in. Zurnacı 1500 werex bibe. E 500 werex bibe. E 500 bibe. Yani wijdanî kî tehmûl dike wanekî? Hûn Emer Gulcan nas dikin. Emer Gulcan hevalekî min e, kevin e, hîn dawetê me kurmancê gunî de ref reh de mêrik lê dixist. Dibê tu pênc werex darê daweto nivî te. Dibê heyf. Ka miletî te? Ka cumhurî te? Ela bereket versin sê şababên me hene dişixulin wekî dibin em kirê malê xwe didin em xwe îdare dikin elhamdulillah ji Xwedê re. Xwedê ji min re bêlin. Allahu Ekber. Ozanê me Hemediya jî ozan dide. Her kî dibesa ke ozan didî. Xwedê ji min hez dike belkî. Li vê Stenbolê ricayê me heye. Kilomcî bikî çi kilomcî bikî kî dibê bila kî bê milo reqemê xwe cem rokê û hevoliqê xwe jî bila bi xwe derkeve derve. Hevoliqê wî jî hene xwezin. Çi kilomê jî li vê Stenbolê de hene zimanî min zimanî yekî jî nakeve na wellahî. Me bi giya re dayî standî û ez zanim me'danî xwe çi ne. Û manê xatirê wa çavî ve ji min teng nebî werim dawetê di Stenbolê ez narim ortox. Dawetê di Stenbolê me îrfîn ez narim manê xatirê we hûn îstîfadê bibin. Manê çavî we ji min teng nebê. Çimkî hûn yekî dixwazin gel dawetê bim tine xêr e hûn netên xêr hûn hûn da dibin çimkî. Wexta li dawetê bim tu tê min re pê min re bistirî berî min tu bistirî kes nizane tu li wê dawetê bû ya tu ne li wê dawetê bû. Heqîqet cumhurî wa dibê. Mila cumhurî wa bibê ne ez wa dibê. Ê wey tê yarim tê bişixilî metirse. Ez ê minî darê. Ge ne bi hacet me ne rim ê dawetê. Eke xêr xwe ji vir rakim herim geçê Esya bi 10,000 wereq û paşî jî tu min ji dawetê lexw dikê. Tu zanî tu kî ye. Ahmedê Hesênê Qureş. Wala Ahmed dero edibo simerê wallahi. Xwedê tiştî tên serî men. Elhamdulillah piştî ez erhat bûm jî ez va pêçê min mayî zanî Ahmed. Vê pêçê min bes li temrê xwe xim elîkê betê min. Yine ez istislam nabim. Te zanî? La ez ê Soranî bistirêm. Soranî ez ê ez ê li Silêmanî giya karim di salekê Silêmanî gib cumhuriyê xwe kim di salekê de. Ev erebî ma bo me heta naka milyarder bo me. Manê xatirî we hingî we lo me ji min kirin xêr bi erebî distirê. Ev fitilîn salê 2003 ya dawetim bi 1500 wereqe derketim. Bi kulumciyê di me re cem dengê agirî. Heta pêgînê dengê agirî Ebû Delîl Ebû Dirîs. Li ga Ebû Nûr di şevê se 4000 wereq dibê tu ketibî 1500 wereq bistirê min got e. Erê ez ê 1500 bizim xelkî min e. Ez kilama çê dikim, ev kilamna filiklorê ez çê dikim. Filiklor in. Filiklorê bavê Nûrê ne. Filiklorê bavê Nûrê. Top rîhaneka hişîn û pelhûrê, eşqê bayê botaniya Dêrikê kirim sazvanê kemanê û tembûrê. Nûra bavê Nûrê. He. La heta besid min, derid min, rokê gi kilomcîkî cem ez êrfîn gi têkevê û ji min re bişînê me ewa nedî. Na wellahî. Xwedê jê razî bin bes çar pênc ku dengî xwe ji min re şandin û ne ji heqî te ye tu kilama berdê bavê Nûrî çimkî xêr e ku milet şorê te dixwazin şorê te fêdeli ne. Şorê ge fêde tune bê lê de ew ê şorê nakim. Ew ê şorê nakim. Mihemed Ebdulkerîm Serçavo Mihemed Mihemed Kerîm. Ferman can Ser dilê min re kekê ferman ser çava silav bi Google û Rîhan ferman. Fecerê tolê ez ê xatirê xwe ji we bixwazim. Giyotî serî min pir e. Miletî min e. Wexta bi me şorit kirinê jî yanî loma ji min mekin. Mila xêra we bê. Zanî xêr loma ji min mekin. Ji heqî min e. Çimkî xêrê yekî bi min difikirê tune ye. Şorê talî jî mila dengî me herê alemê giya. Îge aşiqê bavê Nûrê ji me hez dikê kekê Xwedê dayî te, dikanê min ji vê Stenbolê gi derxêse û li yamancî wî tiştî jî deh carîkê ez ê li te vegerînim. Ez bin bara de namînim. Yekî bi destek da min got merheba, ez ê bi her du desta bê merheba. Di bin bara de namînim înşallah. Ku hûn kanin î Xwedê dayiyê, kanê min ji vê Stenbolê derxê, manî bes serî min vehesê. Nele li wê kilamê werê, sed nele li wê kilamê werê, wexta wê kilamê min gotî wey serî û diveno hesê. Hew kilama bû jehr û di min gerî, bû telasim di min gerî. Û heta royê îro ez ji gundî xwe derketim û heta royê îro serî min venehesiyê. Wê kilamê jî artıq li me heram û tobe bike wê kilamê dim na wellahî e na dimê na. Çimkî ew kilama pir mane tê de ne çi qo tu gulî ne xwe mane ji bin hev dertin kî we kirî. Dengê min tê te qurban. Bi Xwedê dayî te destî te digînê dera bi çi kes bê min ji vê tengê ji vê Îstanbulê derxînin bila xêra miriyê we bê. Gi kê ye? Înanê xwe bike wallah billa û tille bavê Nûrê bin bara de namînê û me vê eparsê dikim û şehadiyê dikim wekin ku ev karê li nêvî xwe nabînim bes nika ev hajetim bes yek min ji vê Stenbolê derxînê bes mila serî min vehesê ne wey serî we diveno hesê nehla li vê kulamê warê bila xêra we bê seke çîçkî cihan seke rûçikê min li kem bû tê bi dilî bi min re dibê Kesek heye gi têlefon min kê ji vir du sê saetan û bibê bavê Nûrî el pişt te me, min ji vê tengî ji vê Stenbolê derxê, ji va şor morid vê kilomcî di vê Stenbolê mila serî min ve hesê ji vano. Bes. Saeta we xweş, Xwedê ji we rozî bê, îgil min sêr kîrî min serî we êşandiye, loma ji min mekin jî gefitilîm min bi erebî stira. Çimkî xêr e, îgil kilamin min stirê ne ku bi erebî didinê bi milyona dibin. Gî bi mal in, bi mewal in, bavê Nûrnî jî rûniştî di malê xwe de nikanê di gava bavê. Heva min li ya xwe dibînin ey miletê min, ey xelkê min, xelkê delal, îgî min di roj şûnde eciz dikê ji daweta lexw dikê. Hey dinya hey. Selam selam. El bol man maşî eşşam. Bay bay maasselame. Mehbûbî bay bay.